35 sal e ez dûrê welatê me. Cemîl Bazidî xelatgirê UNESCO'yê. Li Stenbolê ji bo şanaziya wî li Weşanxaneya Avestayê kokteylek hat pêkanîn. Êş û azarên miletê Kurd bi dirêjahiya ji sedsalekê zêdetir e dikişîne, ne tenê ji sedema xeddariya direndetirîn dewletên ku Kurdistan dagir kirine. Sedemeke sereke yê neçarî û kûrbûna vê êş an ji trajediyê bêşik nîzama navdewletî ye. Nîzama navdewletî bi her awayî piştevanê dewletên hikûmran e. Ev jî trajediya miletê Kurd bi her awayî hêj giran û girantir dike. Miletê bê dewlet şiyanên takeyên wê jî ji bo milet û dewletên serdest têne tomarkirin. Her wekî navê welatê wan, navê wan bi xwe jî tune ye. Lê Kurd êdî vê çarenivîsa reş diqetînin, bi şiyanên xwe yên zanistê diqetînin, bi şiyanên xwe yên teknolojiyê, bi şiyanên xwe yên bijîşkî û vêjeyî jî diqetînin, bi şiyanên xwe yên hunerî diqetînin. Cemîl Turan Bazîdî jî Kurdek ji wan e yê ku ev çarenivîsa reş qetandiye. Ew bi xwe jî li Girîsê an jî li Yûnanîstanê dijî. Romana wî ya bi navê Min Azad e di meha Tebaxa sala borî de xelata UNESCO'yê ya taybet ya akademîk wergirt. Helepçe serekaniya spektromeke nêrîneke nû ya têgihiştina hizra neteweyî ye û raçandina hunerê kurdî ye. Piştî Helepçeyê dîrok dê ti caran bo Kurdan nebe wekî berê. Romana xelatgirt ya navê min Azad e, çîroka wê jî ji dramaya malbateke piştî cînosayda Helepçeyê penaberbûyî ye. Nivîskar bi xwe jî Kurdeke penaberê siyasî yê ji Serheda Bakurê Kurdistanê ye. Cihê şanaziyeke mezin bû me ev mirovê hêja li Stenbolê dît. Karê me her tişt bo welatê me ye, bo Kurdistanekî serbixwe, Kurdistanekî azad e. Karê min bo ser romannûs, ser rojnamenûs, her tişt, her karê min jî ser Kurdistanê de ye. Xelatekî mezin UNESCO min girt bo romana min navê min Azad. Piştê Tercüme îspanî û îngilîzî bû. Gelek xelat min stand. Yekî jî yê UNESCO bû. Xelatekî mezin bû. Ew xelat ne tenê bo min e. Xelatê gelê Kurd e, miletê Kurd e. Ez navberê kultura, çandî miletê Kurd vî karê min çêkiriye. Kêkî xayî dibe vî xelatê, ew xelat yê wî ye. Carek yekemîn bû UNESCO, serokê UNESCO jî bo nivîsana xwe de dibêje, carek yekemîn e vî xelatê mezin dane romannûsekî. Boyî jî serokê UNESCO dibêje kî romannûs Cemîl Turan piştê qetlîamê Helepçe, piştê ew jenosîdê bi tîne nav deng tenê gotinayî bi riya aşitî ye, boyî jî ew renga aşitî tîne cem aqlê me û cem qelbê me, ew jî polîtîkayê UNESCO ye, boyî jî em wî xelatê didin. Dewam dike dibêje kî bo çandê kultura gel sînor tune, Tenê bo penabera sînor hene, mirin hene, av hene, çem hene. Vî avê jî kultura gelê Kurd bi rengekî aşitî romannûs nivîsandiye. Bo jî ev polîtîka, polîtîkayê UNESCO ye. Bo jî em vî xelatê akademî didin Cemîl Turan. Bo min ne tenê mezintiya xelata ye, bo min ew muhim e kî carek dinê qetlîamê Helepçe, jenosîta komkujiya Helepçe bû nav û deng Ewropayê de, UNESCO nav Umum Mutehîd e, 152 dewlet nav UNESCO ye, boyê jî tiştekî bawerim muhim bû. Weşanger Abdullah Keskîn jî dibêje ew dê hemû pirtûkên Cemîl Bazidî bi kurdî û bi tirkî jî biweşînin. Hemû kitêbên romanên Kek Cemîl û tiştê din em dixwazin em ê dest pê bikin ji bo wergera wayê kurdî. A rast li wî diyarî dinerê yanî hemû nivîskarê me ji hemû parçe ê wefatkirî hene. Dawiya bi dawî qenaetek nav kurda heye ku piştî wefat dikin, piştî namînin bi qîmet dibin. Me xwest ev edet ji wir û pê de bê guhertin û gelek nivîskarê me yê ku bi salan e. Wî karî dikin sih sal e, 40 sal e, dema ji tunebûnê tiştek, kulturek ava kirin hê sax in, kêmasî tişta ji destê me were yek pêşî em berhemê wan bigihînin xwendevana bigihînin xelkê xwe dest pêkê jî bi zimanê kurdî bêhtir bi zimanê kurdî piştre jî mimkun bê eger bi zimanê din û li jiyanê meriv wan onore bike. Min ew ji beriya xelata wî ya UNESCO'yê jî nas kiribû. Kitêba ya bi tirkî dît û min dît paşnavê wî Bazîdî ye, bala min gelekî kişand û aqilê min çû ser Kurdistanê. Min kitêba wî ya kurdî û tirkî ji weşanên Ayrintiyê wergirt û min xwend. Min gelekî eciband. Min dît ku kurdek bi yûnanî nivîsiye û paşê min di nûçeyan de dît xelata UNESCO'yê wergirtiye û ew xelata xwe jî diyarî gelê Kurdistanê kiriye. Neteweyên Yekbûyî hêj miletê Kurd wekî neteweyeke xwedandewlet û serbixwe nas nake. Êşa vê ya giran hemû miletê Kurd piştî referandûma serxwebûnê jî bi çavê serê xwe dît. Lê Saziya Neteweyên Yekbûyî ya herî xwedanrûmet UNESCO'yê xelata taybet ya akademîk da nivîskarê Kurd Cemîl Turan. Çîroka serkeftina takeyê Kurd û miletê Kurd dê her berdewam be. Bi hêviya zêdebûna çîrokên serkeftinê. Mihemed Sanri, Kurdistan TV, Stenbol.